ولی تماشامان نیجا ام پیشین آوری دیسا به هفرانن ایشف ام دوزا جیتمی و کنسپتا حکومت عزیلت را درباره شهر دا لهرمی که دمشینه به میوان خورا دا خوون میوان ما پارێزەر یونس مراتەکان و بەردەv ki komela heftê heştan ganî alkan e em bi hevalên xwe re dîsa dixwazin berdewam bikin. Berê Muratakan em dîsa bidomînin konsepta hikûmetê a piştî hilbijartinê. Berê hilbijartinê jî şer dîsa devam dikir, operasyon devam dikir. û herî dayî me gotibû ku Lijna Ewlehiyê biryara dewamkirina şer day derbarê vê de daxuyanî dan gotin hatin ziman. Li ser vê dîsa li navçeyên qedexe derketina kolanan pêk tê operasyon pêk tîn ev nava sê roja da li gor agahiyên fermî ku hatî çiyar sivîlan jiyana xwe ji dest dane hûn vê çi adin nêrxînin di hêla zagonî da huquqî da wek parêzerekî yani em pêşî viya bêjin yani dora bu sê sale li nav vî nav Tirkiyeyê li hikûmeta AKP'yû tevgera Kurd li ser müzakereyekî dixwestibûn pêvajoya Kurd, pirsgirêka Kurd bi ser çareskirina bi ser aşitiyekî çareser bike lêbelê demekî heftê hezîranê hilbijartinekî çêbû bi vî hilbijartinê de gelê Kurd bi tevahî gelê Kurd hink jî Tirkan li nav vî berfirehiyê de mêjiya wan hat çî. Lêbelê wê demê hikûmeta AKP li hilbijartinê de gelkî rêyê wî ket û HDP jî dora sedan sêzdê jî rêy girt AKP li tenê nikaribûn bibe hikûmet. Vê demê çi kir yani li nav genên Tirkan da tirs heye. Yani AKP siyaseta Tirkiye xweş sanê bike. Çawa kir li nav Kurdistanê şerekî mezin derxist. Çawa kir li her cî her ro operasyonan dest pê kir. Bi girtinan, bi kuştinan, bi qedexekirina kuçan, bi malşewtan yani her ro li dijî Kurdan operasyonekî dest pê kir bi vî operasyonê de însan hatin kuştin. Lêbelê vî jar çibû bi ser nijadperestî propaganda kir. Vî propaganda tesîr kir gel tirsî. Gel tirsî birasî zî vî hilbijartina yekê Qasimê de ew kî raya xwe dane AKP bi ser tirsbûniyê dane pê. Em vê karin bêjin ew yek. Ew ê duyemîn birasî zî mijara herî mezin ne mijara hilbijartinê bû. Mijara herî mezin îro Rojavayê Kurdistanê de Kurdan alanekî girtiye li Rojavayê Kurdistan azad kirine lêbelê her roj bi roj pêşvetişin. Li navnetewiyê de yani weka Rusya, weka Amerîka, weka dewletên dinê jî bi wara îttifaq dikin. Çima bi ser dijî însanetî, dijî mirovatî Daişekî heye, li nav Sûrî, li nav Iraqê însana da kuştinê tecavüz dika yani tehlikeyekî gelkî mezin li ser Daişê heye. Lêbelê ez vîya zî karim bêjim 2016 salvegera akta Sykes-Picot e. Em vîya zanin li her sed salan carîkî li nav li Orta Doğûyê de sinor de giştim. îro ne weka 4 sal berê ye. Îro ne weka AKP û Esad û Ahmedînejad û bên cem hev û odeyekî de ronî kin li dijî Kurdan operasyonan plan bikin û bi ser Kurdan vanan ew bînin. Ne îro ew e. Li nav Orta Doğûyê de îro em zanin îtîfaqekî li Şiiyan heye piştê wan de jî li İran û li Çîn û Rusya heye li wir girtî li İranê heta Bexdayê heta Şamê li wir digirî heta Lubnanê. Li qarşiyê wî de kê heye Suudi Arabistan û Qatar û Tirkiye heye. Li nav wan de zî pevçûn heye lêbelê Kurdan vê demê de rêya sê emîn dibin.
ریا سیمین دست بکر لروجاوای دا روجاوای آزاد کرن جبو گلی انسان گش همو انسانان مدلی کی آوا کرن یعنی AKP ویا باش سانه اگر وی مدل لناو orta doğuya da ایرو بجیبه و ایرو بسرکبه شرعی که لناو orta doğuya دبن و kapitalisti ki her mezun به حتی امپریالیستان بسر واش شران جیبه خود تجید کن و انسان دن کشتنه زانه که اگر او مدل کی روج آوا جی بگره پیش و بچو وانا نکاره بکن. بله مدل روجاوا zaten همه بین درباره روجاوا دا جنبا آخوین مدل کو باکوری گل باکوری کردستان خسریا جوهری اعلان کردن. خود دقازون خوری و ببین داخویانی دان افسرو که نافچیان هاتن بنچافکنو پشت هاتن گرتن. یعنی اف مدل کو گل باکور کردستان کو دخوازه خوری و برن دهیلا دادی دا جهوی چی وک پارزره کی یعنی ما فکی میروواهی دبیجی ما فکی میروواهی ام دخوازن خوری و ببین او لسر ویجی خسریا جوهری لگلک جهان هات اعلان کردن دهیلا دادگاهی دا بچاوی دادگاهی میرو دما تماشا بکر دوی چا بینیر خاندن Yani ez peşi via bejim brastizi li Türkiye demek ki Kürt henki gavan da bejin henki mafya xud dixwazin devlet karê vana dixwaze vana kriminalize û terorize bikin. Via brastizi nayê qebul kirin ya yekemin. İro bi ser xweserî ne bi tenê Tirkiye li gundema Tirkiye li pêvajoya Tirkiye'de ye. İro li nav dinyê de şêst devletan da şêst devletan da ji xwe modelên xweserî henin. Li nav Avrupayê de 20 heb devlet, 6 heb herem. Ji xwe navî em karin bêjin otonomî, em karin bêjin özerklik xweserî, navî em karin bêjin federalizm. Yani van modelan ava kirinin meka kanuna xwe de jî ji xwe cî dîtine. Lêbelê xweserî çawa ye? Xweserî viya ye. Yani hikûmetekî merkezî heye, li nav destê wî de hinkî maf henin, van mafa çine yani ewlehiya devletê. Giş hemû ew kî ji bo dervê sınırêkî em bêjin pevçûnekî hebû, an jî êrîşekî hebû, van bide ew kirinê. An jî aliyê dadî, darzandinê dozan. Kîja bi destê merkezî hikûmetê, kîja bi destê heremê daye. Em bêjin vergî. Kîja bi destê merkezî hikûmetê dane, kîja destê heremê dane. Lazim e ki vanan bi ser kanûnî bên ava kirin. Lêbelê Kurd demekî tişkî dixwazin, ne bi tenê îro. Yani li Osmaniyan bigir heta îro, li urfî îdare kanûnî bigir, li Tuncelê kanûnî bigir, li Sıqî Mahkemesê kanûniya giş wan hemûwan tu bigirê, wê demê Kurd demekî tiştekî dixwazin, viya terorîze dikin. Yani em giş hemû zanin 2011 da demekî operasyona KJK bû. Gelkî insan hatin girtine, dora 10,000 insan hatin girtine, lêbelê vanan giş hemû darizandin, wê demê ew müvekkîlê me kî hatin darizandinê xwesti bûn bi Kurdî parastina xwe bikin. Demekî vî mafê xwehanîn ziman dîsa devlet terorîze kir. Got tişkî ewa cana dibe? Yani li devletê de yek ziman ki. Yani mafê xwe yani îro İdin nikare bînin ziman. Yani em karin viya bêjin. Yani suç tê em karin viya bêjin. Yani bi ser xweseriyê modelên dinya henin. Li Hindistanê jî heye, li Almanyayê jî heye, li İspanyayê jî heye, li Ingilistanê jî heye, li Fransayê jî henin. Lêbelê yani devleta Tirk li dîroka xwe heta îro dibe pêşiya me yani rûyê me li aliyê ewkê ye. Li aliyê Ewropayê ye. Li aliyê medeniyeta wî ye. Lêbelê tu wî medeniyetê qebûl dikî se tu mafê wî jî qebûl dikî. Yani sal 1987 heta îro devleta Tirk sözleşma Avrupaya insani qebûl kiriye ji xwe. Wî aqdê qebûl kiriye. Li gora kanûna bi tenê ne kanûn. Bi ser meka kanûna mezin madde notan da ji xwe devlet dibe ki demekî aliyê mafan kanûna Tirkiyeyê aqda navnetewî li hev kevin wê demê aqdê navnetewî pêşî dane. Esas ew e. Yani bi ser anayasa zî. Esas wî digire. Lêberê Türkiye ev jî pêkî nayê.
Türkiye viyajı pek neyni yani mesela tedi em Türkiye'de ben ya Avrupa yerel yönetimler özellik şartı. Brasi Türkiye şu abi kabul kırıyor. Du seha madde çekince dahi. Yani Zagona da kabul kırıyor. Zagona kabul kırıyor. Yani kabul kırıyor. Lebele pratik edatine. Yani emkarım via Euro bejim mesela tedi em de ben adil yargılanma hakim. Vaka Euro disa unzanın bu dume operasyon ki gel ki mazın despekriye. İnsanla mal akı dert kevin ten qolevi digrin davejin girtigan. Semetçi du hab gizi tanıktinin em zanın kine. Lebeli mahkeme dadgaha mazınj yani anayasa mahkemesi dibe beser gizi tanıktene tu nikari insana bidi girtine. Elbette van suç ceza mahkemesi yani van kararan dedim peşiya vajı lebel disa ten girtine. Yani viyate çi mane viyate vi mane. Devlet Türk hem lenav rojaveda iro azadkirina roja jbo azadkirina rojave te koşini ki da duaze viya kutbka. Ev yekamin viyay semed viyay ev du eminji naxwaze gelle kurt خورد ببا مافق بسینه اوی دو امین جویایی اوی سیمیزی نخواهی گلی نبرا گلی کردو گلی ترک تکلی چه ببه yani bir ser var terörizm kırın. Tabii yani bir ser kurdan yani heni tişten lazım eken bir fikrin. Yani ezbabanım 2005'da Tayyip Erdoğan ve demek çubun Rusya'yı ve demek götübün yani Kurd Latin Amerika'yı devleti ki ava bakın emdisa kabul nakın. Latin Amerika'yı ya sınırdaş tezinin yani fikri o zelal dibe lebeli siyaseti biteni bir ser hissiyatan zinabu Tayyip Erdoğan jizane emzi zanen çıkas mafdar çıkas tu kurtbi ve deme tukari mafik bisini lebeli demek ki tu kurt ne bi hezetetine bu tunukari mafik bisini kesine maf nadate naha beri hilbijartını operasyon dema leheremi pek tat tugotun ev operasyon arman jibo hilbijartını yani jibo hilbijartını vakas eriştikin jibo mejiyen gelda tırsı alabikin anji geldi bin bandora ki da behinin le pişti hilbijartını biraz alkan dema em temaşetkin pişti hilbijartını seçar roja da se roja da çar kes satın kuştun disa kadeha hatın ilan kirin yani pişti hilbijartını jev devam dike Hilbijartını da encam hilbijartını disa destilatları deste AKP dayı. Yani gel o Armanc biraz Murat Akan ani zaman yani be derbarı kurda da nakhwazın. Tişteki baş nakhwazın. Yani gel o çima nakhwazın yani hezar salane ser erdnigari ve cinari hevin. Yani le rojava demem rojava jdenerin. Yani nerazibunan le diji kurdan jibo çi binge haveda çi hey. Ha امکارم ویا بیجن د دسپیک د وقتی کو وانا د بری هل بجارتنه ای حسرت دهنی کی مگوت یعنی کی گاو آبید یعنی کی تشت گوتن falan وقتی کو در دکتن ام بیجن کو Tayyip Erdoğan da akhaftına xuda demi David da vitişte gotun ez çağırsat hab vekil milli yani NTV o Nijer yani milli o yerli yani heremi diyor avayda. Heremi ez duhazım. Diyor manavi çi bu yani gotuna bir da bir şey bu. Yani de nav sınırı Türkiye'de, de nav sınırı komara Türkiye'de gayri Türk'e Türkiye nas neke. Ne tavay Türk yek. Diyor avayda az azvana duhazım. Jibuna wiye ki em bejin ku ilo vekili HDP ilo em bejin ku atın helbijatını. Ve her sberin meclisi. De çavi da van vekila, de çavi da van vekila zi ku davan de akhaftine kadar her tişte kadar biat beji. De be vana pişta van geridaya van her tişte van siyasete vana PKK siyasetmendari PKK okine legal yani. De be da siyaset edin meclisatın ev. Çav nerin esası. Vakti ku em bejin ku ev qasi denk tane van vekila. Ber em bejin ku haşte bin ana em ku bunu penjune. Van vekila vakti ku telviz çaveli mezeki na kabul kına Kürdiye. Domandına şareye. Yani بالتوایی ایجار ام بیشتر کو ایرو اپراسیون خواب بنگاه اپراسیون وقتی تو لیم مزد کی اپراسیون قط ناتن راستاندن
de bin bandora çeka da van helbijatın çiye bu ye. Disazi çıkazı le bin bandora çeka da van helbijatın çiye bu zi. Disazi geliyor Kürt de her avayda tamamıyla zırhlı zoru ve her tişterizi disa süsersin doktor denge kuavete gotu bana evkimin vekili men tene vedari. Fakat iro tele mezet ki minaku vezihani zaman yani de hukuki da bin çavkirin باور دکم 24 saat var ne? Yani bu kanuni normalde 24 saat. 24 saat. Demayı cidine Ha, diyare. evi devce berde. Tu geleki degri bin çaf. Bejü ku tedbi nehr roja li cizire yek insan ki tu bernadi derba. Vakti kutulu mavi insanati da mavi muravati da ne kanuni ne tevi degri ne tevi degri ne kanuni vi degri tiştek izin agre. Ya ilan bin çavkın de desti polis ta girtun u de nezaret da man ne? Dijana her avayda ate kadaka kirin. Yani insan ki nemiş yani ambej ku de biraz olime ali oli da ne roja ezan la yakandri li cizire li ciki ezan ki bernada varne. İnsan ki ne karaj mala kudar ke ver ev ki her ya bakal ya ciki tiştek tabii mafya ha vakti kutulen mezeki tu vakti kutulen mezeki şu khud Türkiye'de yani kanuni vi ku ama magazakona vi ku iro de dinavre de berti de vizi esasna agre ez de bijim ez dikim yani em bejim ku de çapemeni da zi avet eser yek şeveki avet eser her yekira peyamek da dil ciğu bu sekne meze tavab kezi avabikim dibi avay da de Türkiye'de şer domandına şer yani şer ki ne hukukiye yani hukuki şavaya em bejim ku de hez em bejim kurt hezi ki o hezi gibi de şerda her du hezaz gori şerda mafi wan ziyanen mafi şer ziyanen zani awzituna merik de ku mesela bejim ku avam kanuni ev ki evleyi derxistiye ama benga haviya çekiliye o toros spiko kaldı ki o toros spi iro kirne mina Tayyip Erdoğan gota ki yani Sarıkumar gota ki sistem yani pergal hatiye guartın. Yani konsept ekte bingehina ve küji hatiye avakirin derbar. Tabii ama en hangi halen derbaz ne buluyor? Derbaz bir kana. Hani ki hali evliyi 120 hal bun. Az baver tıkım şes derbaz kırın. Ses sivil yani derbaz ne kırın? Avana amadakariya şerre. Amadakari ki şerre. Şerre ki yani mina kandil konsept despekri hede her ayda. Jibuna bir ki Sarıkumar viyad beji. Dibêje ku toros dibê ku perkal hatiye guartin. Yani dibê bi fiilî hatiye guartin. İyice buna ku fiilî hatiye guartin, iyice em gorî wî kanunî wî çiye bikin. Me gazagona wî çiye bikin. Me gazagona ki wî çiye bikin, gorî wî daha de her awayda wê bê rûniştinê herkesî vîya kabul bike. Herkesî wî vîya kabul bike. Ji buna wî ki rawestandina şer yani şu şer 35 ser geli Kürt tem meşandır her tavayı da ahlakiyet neviye. Rezal kanal şerek kutu meşandır mesela bu operasyon kutu te meşandın şeylebin ne teneli ser mesela diji dehela fiziki da zarokan jenan de her havayı da operasyon her idavici operasyon zaten ser çapemeniye ser çapemeniye azat zaten ser çapemeniye her iddiayı dehrutu ki derbarı yansıda televizyonun muhalif televizyon ama Özgür Gün TV'de navanda bu derbarı yansıda televizyona da lepersin da vekirin o serdozgeriya komarya sistem oloji derbarı biz şeş rojnamegeran da disa lepersin da vekirin de navanda rojnameger Eren Keskin Hüseyin Akloje yani tamam temaşetkin de her hele de operasyon lediji muhalifan lediji bitaybetici lediji Kurdan heye ev zaten li ser çapemeniye ser nivîskaran hûçadinê xên wek serokê komela heftê heştan. Ana meze vakti ku tu serî da lê meze ki kîja diktatör hatiye serî yani em bêjin ku de Mussolini bigre Hitler bigre pirî wî kîja alî jê qut kirine ji gel qut kirine yek cî ku gel jê agahî bigre yani gel jê agahî bigre çi dibe buyarî ku dibin gel bi zelalî agahî jê bigre evan heta karbivarnigê wan baskê wan qut dike ev vaziyekî çapemeniye azad e muhakkak
Jumaviyê ki mesela Goebbels o da Almanya'da propaganda okiye propaganda bakanlığı ki van heye mesela marvetinin seri ama sağda ser çapemeni de navgal da habertandını vakti Hitler'da ama vazifa vi ana am bejim ku çapemeni ilo de minzi de liste ki derketu 23 şab rozname vane ku nivskari اوكي çapemeni azat tavajja doz bekirne اوجي اوي دفجه برده شخو دبجه از نو ناس ناكمزي يعني هو افا çapemeni ne emine o çapemeni ku jmra hizmet edike o çapemeni ku bina min dibêje ev ya eme em bêje ku Kurdistanî bunu wekî bekine demokratik bunu wekî ne kabul kirne peki o çapemeni ku berî propaganda wî dikirin pişti ana gotunav paralel ana dibêje paralel ülkede dibêje em bêje ku avêt ser paralel yap zaten her tiştê gerê ana waxtê ku digî serî digî wan hêna xwe nîşan didin em bêjin ku dijî wî derdikevin çima biya avad biya nabî falan gibisi dijî wî derdikevin mesela me dîtim televizyona me hemî de dîtin avêt ser wan polis bi polisa çû got cî xronîke dijmira xizmetê dikî nakî dijmira nakî detine roja dinê çawa girte destê xwe dişta girte destê xwe di weşana wan da weşanê ku heta ana bêje du hewz dijî wan bû falan ne hewzê bû falan di weşana wan da hemû mîna xwe da ser rûniştandinê savcı ku çûn wê derê însanê ku çûn wê derê çû sevî çapemenî rûniştin roja dê te meze kir propaganda AKP propaganda sistemê kirin pergala Türkiye kirin ji bo neviye ki ne tenê yani bi ewkê de çapemenî azad bide ew kirinê de her avayê de dide xwetkirine alê mesela bêjim ku tiştekî dinê îro daristan hemû hatine şewtandinê hukukî wan da di qanûnê wan da yek darekî êzik tu jêkî cezayê heta tu bêjî giran e ya dibê ku eva em bêjî ku demsalê nêçîrî ye nêçîr qedexe ye biz demsalê buharê de gene de qedexe ye ama em meze dikin tu haywanekî neyiştin ne razı içtin ne paz içtin ne tiştekî içtin yani çawa dikin gelê Kurd de her avayda da alî aborî da alî ewkê da koçberî da alî meze bala xwe bidê sivîla dikuje eva viya dibêje sivîla viya dibêjî tu alî minî ne alî minî tu alî minî ya ne alî minî îce însanê ku digire cem çawa ku berê dozdê ewkê em bêjim navî çi ye not û sisiya da not û çar da demê notî de em dibêjin vî demê de viya digotin tansû çil viya digotin kurşunî atanî de kurşunî yenî de ew jî dibêje ku ew ê ku ji bo em şer dike min e em dibêjin millî ye ewke ew ê ku dijî min e jî dijî min ê min e kî dibe biraber bi Tirk dibe Kurd dibe tu bala xwe bide yani ji Tirkazê nokta dergîsî du roja da rabûn wî zî girtin nokta dergîsî tiştê ku nivîsî bû du roja da rabûn wî qapat kirin kî kar bû tiştekî bêje yani wextê ku nabza gel wextê ku ne ek Kurda tenê Tirkiye zî wextê ku deng nexistin dibîne deng dernexistin dibîne zêde pêş da dibe zêde ev ê hêne daha zêde Kurd dibe ya Kurdbûna wî heta li ku dere em vê baş zanîn zanî ya mîna ku yani birêz hevalê me hani Yunus hanî ziman yani çi dike mane dibe xweseriya demokratîk dibe ku Kurda vêya werkirine ku yani artık jevdû qetandine netewê Türkiye devleta Türkiye komara Türkiye jevdû dixetîne na eva yani rêvebirtiya heremî Tayyip Erdoğan bu xwe imza avêtiye di îro pêda her tişt di nav ewkê da di nav rêvebirtiya heremî da gerek daha xurt bibe yani piskirêka Amedê li Amedê çareser bibî rêya wî ye tiştî wî ye her tiştî wî ye vergiya wî ye ama imza avêtine nav Ewropayê de nav ku hevalê manî ziman de dubara nekim evana xwe imza avêtin ama gotin ku em ne amedane ji wê re şerê ew daniye ku gotin çekince daniye çekince daniye ku em hêne ji ne amedane buna ku amedekî ji me bi sade bike ama tiştê ku îm ji em xweseriya demokratîk wan însanê ku dibêjin eva tişta dibêjin nabê em Tirkiye perçe bikin yani tiştek xwezayî dixwazin derbarê mirovahiyê de derbarê mafê mirovahiyê de yani Türkiye vê imza avêtiye qebûl yani hukukî yektiya Ewropayê zagona yektiya Ewropayê da nav netewî de vana imza kirine qebûl kirine
قبول کنه اما demek ki جر خواستی bu amadakari dem ki خواستی ایرو میرک her tişti yani bunu serkir mesela tişteki de bize Tayyip Erdoğan tubala koydu çavan roja ku helbijartına yeki evki vicdarı derbaz bu de roja dene derket go ki de Avrupa'da yek tişteki uni bejin yani via gotu yani hun bejin de vedar Avrupa'da müzakere u falan u ban tişta u binin zamanı na yektiya Türkiye yektiya Türkiye yani yektiya Türkiye em karin via bejin ya un bejin ya navi via yektiya Türkiye jibuna yektiya Türkiye yani gotu Türkiye birlik beraberliği için vitişi gotun ya jibuna yektiya Türkiye yani un bejin ku evya müzakere evya behin kere evditine çe bikin un kere ev bikin o de bena de az gut tişti ku az de bejin muzi gerek vitişti avat deynen kanun esası bir ev az baver dikim ve kanun henki kanun ve ana hükümet vatı ku bir avakırın ve henki kanun daha ava kanun evlukari de bejin evlukari o khalik ku derbaz ne buna yani hey kalmaya derbar ya da yani tişti ku jitten be tarihi de kirin icavat işte be hukuki be kanuni dike Tayyip Erdoğan beriz bu yani eva binge havaya ava kene behla zagoni da binge hatiya viçağı bas sinyal şer da bun yani Tayyip Erdoğan viçağı gotu bu iruz de beje yani gotu jin de be zaru de be pir de be kal de be ki de be beraber be tişti ku dije ve dert kevet çete de stevetim niye bakın yani jita belki şu diziki jmali dert xıstin ya kolay dert xıstin de birin cidden viyavaydı birin ama vize iyice aşkareye yani keskin nişancı sarı kesakını aynı marva dibine zane ku kiye lukudre lezhe navi wan yani gerek navam leken bejin navi bejin ile cidden bejin yani bejin ku faili meşhur şey dervişin navi atışta aşkareye yani hemut tişi velataki demokrasiya peşketi da bekti yani de velataki de demokrasiya peşketi le endema dena xudin ser diji xuzay eriş bekti لدیجی میروواهی نخی میروواهی لدیجی چانده هنری هنرمندان او برز مراد akan yani idi rojnameger çi binivîsin yani sedin o diyan dibe suç anji televizyon çi bidin weşandin televizyona mec derbarê vê da ser televizyona me li pêrsinat vekirin yani bernameyên ku bi dehan cara heya niha hatiye weşandin pirsgirêk derî neketiye lê piştî hilbijartinê ji bo hatiye weşandin lê pirsîn tê vekirin yani li gor we ev zextên li ser çapemeniyê li ser televizyonan çiqa siyasiye yani eviya peşi ez bêjim kanun an jî hukuk ne tenê lazimekî welatî bi wî qebûl bikin gora wî bidijîn lazimekî dewlet kanûnekî xwe derxistiye ew jî bir kanunu kabul bika, gora bir gav bavêje. Lebelê Türkiye yani bi ser çapameniye, bi ser mafê giş hemûwan nivsandin bi qanunan tê nivsandin lebelê li jiyanê de vanan tune. Dibe rast e ji bo te vanan nivsandî vî mafan dayê te lebelê vanan tu nikarî va mafê xwe bidî şoxlandinê. Yani veka mesela vaka kanala ve yazab serhab yazab kanalan rütke lekoline ki dest bekriye. Kurd o muhalif şey. Hep muhalif yani yazab kanalan ev kriye. Yani ji embejin qayyum bu haftaki beri qayyum avetli ser kanal Türkiye bugün TV. Yani meke zagone da tibi tu nikari aletu adawate basını destevi bigri. Net via net istisna via tine kanuni da istisna via tine yani çava embejin iro mesela emdimen kadar kırna kuçan heye neyse aslında brastizi istisna viazi istisnanine yani viazi bir hukukiye rast kanun dibe mülki amiri demek ki ciki pevçun derkeve lebele lazım ki juara tedbir bigri nav bir tedbir anda kadar kırna kuçan tine ne müdahale tane tedbir yani. Tedbir dibe kare tedbir bikri. Lebele vi tedbir çava lazım ki mesela banka leşkeran, lazım ki banka polisan, bejeli ver buyer heye, bona ki buyer çenebe peşi avanan bikrin. Peşi avi bikrin. Lebele nikare kuçan kadar bikin. Via sucu. Via emjerd ben yetki aşımı.
Via tenine qadaqa kirina kuçane. Via demeki tu via biki çavate qadaqa kirina jiyane heye. Qadaqa kirina gerandın heye. Qadaqa kirina ticareti heye. Qadaqa kirina tenduristi heye. Yani kija maf bisar kanuni o navnetevi kanuni ki navnetevi henin, sözleşme ki navnetevi henin, çıkaz dayi velatiyan, devlet bisar kanuni ki piçuk, لناو بیدا جی استثناوی تنه او استثناء مگورام جی خود دردخه دست داویج بسر چاپمنی دست داویج مافی گش هموان گل او جیر دبی از بلو دخوازم توجی لازمه کی اواب کی ویا نای قبول کرن ویا بیجن لبل خیچی بری و پرسید بموندبن یعنی ام چه بنفسینن چه خبر بدن راسته yani lazım ki Gora Tayyip Erdoğan em hemu yek bibin cem küçüke ki Ersoy dede lazım ki yek bibe Hilal Kaplan yek jidib ebedine Mehmet Ocak'tan. Yani rojname gerekler keve dikara mesela tehdit yani van kesaz ki kar hilde. Yani tetikçi ne emviya karın bejin yani vaka emviya mesela notan da şaraki mazne bu konsepte ki mazne bu. Yani iro zortur konsepte ki mazne bu. Lebel viya bu. Demek ki diketin peş mikrofon dağıtın peşi ama disa kanuni da akfiyan. Yani iro mesela hecazı diben nav devleti vas uca ne kırıyor ne olsa iro dibe az kim yani iro az bavarım yek rojnamevani biyaneti bu yek polisi ki jir dibe daviye viya un lazım ki un ba'lemen او دبي ونشي دكن يريش تكسر روجا مبان او جير دقيرة دبي كي وني بعلم فيها بيفي دقي نوا كابرية فيازي بيجي مجبر نكم يعني تشكي جدازي هي سركومار تركيا جي او داوود اوغلي جي تايب اردوغان جي بودو سيجار اخافتن دكن دبي بسر روجافاي ام بودو سيجار اما دكن يعني يريش كي دكن مثلا سر çeme فراتي o David Azem her rol neredeyse jibone ki YPG dağıyanı da goraste go arteş Türk eriş kriyeli serme lebel em her roz idbinin em her roz idbinin lenav Ahmet Balafren Türk şarrad bin Çin Aliye Kandili Aliye Başuriye Kurdistan bombabaran tıkıntın em via bejin via ne hukukiye peşi em via bejin çima ne hukukiye Türkiye Birleşmiş Milletler şartı kabul kırıyor. Bir şartı da dibe madde çağıran da dibe devlet hatta ki erişe ki devleti ki dine ne servi hez şoğlandın yani hez leşkeri şoğlandın kadeheye istisnai ki tekviyeye ve istisnazi dibe ki sınırdaşı ta anji devleti ki dine demek ki hez لناف ولاتي تكر تكاري خو بباريزي جوير دبي مشو مدافع حقي لبلي يعني يبقى حتى ايرو لناف روجافاي لتريشكي لسر تركيا نكريه Türkiye ne eriştik yani. Türkiye eriştik yani viyadbe Türkiye viyadbe dibe ki men uluslararası hukuk kabul kırıyor az endamı Birleşmiş Milletler'im lesibe dusibe legalo demek ki hat persandın birçok güvenlik konseyi jibo Türkiye lekoline ki vebe debe jiyav vanan erişete ne kırın tuçuma eriş servan ki via suce vana cana nav kırın yani beser nav rasil nav gele Türkiye'de zor destiye ki heye yani niviskarını karın benefsinin endine xwandavanı karın mektep buxuynin karkerini karın bir şoğulun demek ki şoğulun ten kuştini yani mesela vaka Somali صدو یک ساعت کشتنی کو برپرسیاری وانا کنن یعنی دو حب برپرسیاری شرکتی و گرتی خویی شرکتی و گرتی و آویتی ناو و جزا ندای پی هجازی جزا ندانه پی آنا لبونا کی گرتی گه دای تشکی پر گل کی مزن کریه yani دو ناپر لرومانیای یک باری کی شوتیا بار yani insan çün lüver jxwar serok istifakir serok Romanya istifakir yani bu çemdi ben via yani gotine peşi mi go lazım ki demek devlet jvelati okhra beş kanuni ki medar khistiye tu bi kanuni biat bıkın gora bi kanuni bir şey lazım ki peşi herim peşi en peşi devlet gredai bi kanuni bu biat bi kanuni bıkın kanuni kov karbin yani biraz Alkan devam temaşa etkin
لدیجی دهره سینولوژی لدیجی کردان نرازیبون هایی یعنی لدیجی روجاوا کوبانه یه پکی eriş pektin yani deve ev çabeni kandın ev narazibunan devleti hayakingi devi dome Na devlet Türkiye'de despeke de megot ne kabul kriki vaneye. Tabii evvel Yunus Çağı befişi go. Brezal kan beborun ser xati mevani me heye em beri temaşmanın hejal ser xati Ekrem Beraket li Rojavay nuçegihane anhayı Brez Ekrem merhaba Brez Ekrem de gimte var Alo. Brez Ekrem mevar baş Dembaş. Brez Ekrem hum dukarın derbarı geçedanın Rojava peşveçinin Rojava davi meagatar bikin her davi Hezin Demokratik Suriye ile dici daişe peşketinek her roj pektiğinin derbarı Rojava da hum dukarın agahin davi jmera hev par bikin. بله اشخا الو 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 Denge venay brez Ekrem Denge hevanın rajı denge- dukarın denge bedin. دنگی تو باش نهت Brez Ekrem derbarı geçedanın Rojava davi hum dukarın agahiye bedin me Hezin Demokratik Suriye ile dici daişe peşketin nedardıkın her davi Rojavan ha çı pekti hum dukarın agatar bikin. بله اشخا اپراسیون حزب سوریه دموکراتیک یا کو سوریه که مجدار دست جوتمه دست فکر بو حتی نهاجی بردوام دکی اشخا اف اپراسیون جی باشور باجاره حتی پیکتیم جبوی پاکش کردن توای کانتونا جزیره شتیم داعش اشخا دی اپراسیون دیجی هزن سوريا ديمقراطيكي كو نيزي شش رجا ايرو رجا هفته اوبراسيوني و بردوام دكن حتى نهاجي وكارم بيجن نيزي شصا 305 كيلومتر قارة جبن دستي چتين داعش هاتي رزگار کرن طيبت جلك حتى نهاجي هزن سوريا ديمقراطيك نيزي سه وشش شش گوند الوی آلانی الباشوری حتی که هاتنا رزگار کرن دناف ده جبلی و ده مزرعه جی هاتنا رزگار کرن گلک ناوند این چتین داعشی طیبت سرمل سینوری باش روجاوا و دولت عراق جی گلک الوی در بارگهن چتین داعشی کوتی ده بجه ببون الوی در جی هاتنا رزگار کرن هر واحد ذا اپراسیون هزن سوريا ديمقراطيك ديكو افتير شش روجا حفت روجا بردوام دكي نيزي صد وحفتي وهش شتين داعش هاتنا كشتن اشخوت شتين داعش جي بيشت تكشونا و قلق آلانين باشوري حسكي وباشوري تنبرك دا تكشونا و دوي آلاني دا دخوتن بريبازي خوي ديسا بريبازي خوي قريش إيريش بكن نيزي بيازده عربا هول داكو إيريشي شفرين هزن سوريا ديمقراطيك بكن لأما اف عرباج ملي هزن سوريا ديمقراطيك با هاتن تقاندن بريكو بجهن نافندن هزن سوريا ديمقراطيك كلور بجهد بن يعني حتى ناجي اوبراسيون هزن سوريا ديمقراطيك نيزي جولا خاتونية دا بردوام دكن اوجي كوكا جاكي استراتيجيكا شتين داعش را تدا بجهد بن يعني حتى نهاجي اوبراسيون يكي هزن سوريا ديمقراطيك بردوام دكن شخو وكما قلت هزن طياري تحالف ين او نتويجي اوجي الجهة شتين داعش بمباران دكن حتى نهاجي بيجن الوي مليجي شارو بابشون بردوام المسايبات ملي باشوري حسكت كبه حتى دقهم ملي سينوري عراقي دور داجي شخوا ذاتن اب گوندي کو هاتنا رزگار کرن شتين داعش خلكن وي گوندي هرمن يلوي هرمن كيف خوشه خوت ان زمان کوش شتين داعش هاتن رزگار کرن شتين داعش کو ربازن قريش قانون قران کوش در
دربی انسانیت سر واده دانا مشاندن جوا چتین داعش هاتنا رزگار کردن چتین داعش کو مالین و ملکین و حمی ویران کربین حمی خوره وقت ملک دیتبون بیجن کو ام به ظلمه ام هاتن رزگار کردن Reza Ekrem gerek spas ji bo agahiyên we berê bi Rêz Alkan em bi Rojavayê berdewam bikin. Hêzên Sûriya Demokratîk li dijî Daişê pêşketina xwe didomînin. Nerazîbûn li dijî Sûriyê jî heye, Rojavayê jî heye a Tirkiye divê ev çabên êrxandin. Bile. Na Daesh çiye? Daesh ji ku hat? Çawa hate welê? Ava ew qasîn netewê ku dawayê Daeshê di nav Daeshê cî digirin Çeçenistanê ne nizanim işte navî Afrika yani her Katarî tê de henin Cezayirî tê de herkes nav dayê. Peki ava doza wan çi ye? Doza wan divê derê yani devletekî avakirina devletekî ye. Peki Çeçenistan şima vê derê devletekî ava bike. Ava çi ye? Ava Daesh destpêkê da çêkirina wî da Mîna ku dibêjin ya bihara Ereba digotin ya eva Tayyip Erdoğan viya got. Gotin aslında hevserokê Amerika proje plan taze Amerikayê nav okey Rojata navîn got em hevserokê bînin. Em ew kî bînin. Eva Daesh jî bona ku li wê derê em bêjin ku jî temê ew kî ne? Jî temê ku li wê derê hate jî teme va. Çava ku di Bakurê Kurdistanê jî temekî xebatekê de mezandinê eva mêze bala xtobedê di her ew de êrişî wan li ser Kurda ye. Êrişî wan li ser Sûriye û Ereb û cî kidinê çêkirin ama pergalekî Kurda li wê derê hate avakirinê êrişî wan pekî êrişî li ku kirine êrişî Musulê kirin. Êrişî li ku kirin êrişî Kerkûkê kirin. Êrişî li ku kirin êrişî Rojava kirin. Êrişî Kobaniyê kirin. Tumala xwe de pirê wan ciyê şerê wan qada şerê wan ciyê Kurd e. Cî ku Kurd jiyan dike Kurd wê derê ye. Pekî çi ye yani daxwazê wan çi ye? Watê ku di pergala Tirkiye mêzekî. Daxwazê wan jî bi Rêz Murat Hildin ji ber ku em tên dawiya bernama xwe. Ne tiştekî dayê bêjin. Bi deqê memaye. Türkiye Sûcî herî mezin dike. Çawa dike? Mesela bir terör örgütü falan filan bi amir hevdîtinê kiriye. Peki madem ki tava dibîne ew Sûcî îca kîte mehkeme dike. Te pişkirî de watê ku çû Kobaniyê pêşmerge hat div da derbas bû. İrûz tu qebûl nakî wê derê tu qebûl nakî. Edêm Sûcî herî mezin Tirkiye kiriye. Ne qebûlkirinê pergalê mîna ku hevalê got pergalekî wê derê avakirina pergalekî nû ye ne qebûlkirin ew e. Bi Rêz Murat Kan daxwaza Tirkiye a li ser Rojavayê zêdetir çi em bi Kurtasî Hildin ji ber ku dî em ê biqedînin bernamê ji bo ye. Yani em biya karim bêjim pêşî de îro pêşî de me goya yani îro salvegera sed salê sayekî spî qote li vî salvegera wî de em biya zanin dê sinor biguherin. Sinor çawa biguherin yani heta îro li nav Orta Doğuyê de sistemekî pergalekî ava kiribûn dîktatör hebûn va dîktatoran bi ser gelên Ereban li ser gelê Tirkiye û li Efrîqayê ew kî xwestina emperyalîstan û xwestina malbata we ji bo xwe ji bo malbata xwe ji bo eşîrê xwe û xwestina emperyalîstan ji bo kî li vir hem tişkî cuda tişkî baş binê erdê dane ew kî ser erdê dane xwezayî wan hemû wan bigirin destê xwe lêbelê dinya de giş bû. Vê demekî dinya de giş bû vê jar çawa bû sistemekî nûh li Tunusê dest pê kir heta îro hat ew kî bi gelan bi demokrasî dixwestin bi ser navê Daesh bi ser navê Nusret Çepesî bi ser navê Ehrar û Şam ew kî rêxistinê dinê banan giş hemû bi dewletên dinê yani ez navan em karim binin zî lêbelê ne lazim e bonakî wexta me jî tune yani ji bo kî xwestina gelan ji bo kî xwestina demokrasî ji bo xwestina mafên mirovan van hemû wan qut bikin û sistemekî nûh ji bo xwe ava bikin van rêxistinin ava kirin êvan rêxistina jî ji xwe îro li nav em demekî Iraqê jî dinêrin hene li nav Sûriyê jî henin lêbelê dixwazin nav şêyî û
سنیان زی لیف کبن لی دخوازن جی کرد و عرب جی لیف کبن انا وی پولیتیکای کی گل کی مزنه دخوازه بسر داعشه وی باش بزانه بن بسر داعشه كرد وعرب لهف كفن وحتى داوي حتى كرد حتى كرد هبن بالسيرفي برسكريك مجول ببن بله گلک سپاس ببرم دمی مزیدتن هم هاتن داویا برنامه بگومان تشتی کو بیا هفتن پر هنر لگور دمی برنامه دوی ام جی برنامه خوب قدی نجیبو برشتر بون و ام پر کیف خوش بون گلک سپاس شوره بله تماشوان نجا ایشه میوان ما بریز کانی آلکان هفسرو که کوملا هفته هشتان و پاریزر یونس مراد کان کسی که گزارو که سال نو دنیا دا ناراضی بونا خو دیجی ایریشان دیجی پولیتیکاین دولت کردان نشان دا بو حیا نهاد دومینه پاریزر مراد کان بالمرابو حیا دمک دنه حیا برنامه کدنه ببینو قاشیه دا ایوار باش